Niha Hacî Mistefa tevî cemaeta hazir va rûniştine, li min dawa hikayekî di nav wan olayên zemanê berê serê meriva derbas bûne, dibê tê ji me re yekî bêjî. Zehf erziya wan a li ser kilama Xelîl Begê Mahmûd Paşa ye. Hêja Tirk dibêjin Nedir dînesen bilîrsin tadî nedir. Yanî hesanî dînen. Evana hatin kekê min bi evir danîn. Wexta ku danîn navê wî gedeyî pirsîn got navê te çi ye? Gelê temaşevan û guhdarê hêja ezîz, di wê arê de hinekî reş kirine, kaset hatiye reş kirinê. Êdî niha em ka em ê Memedê Paniyê ji ku bînin ku ewî çekra bo gotinê bine gotinê. Êdî di kasetê de çi maye em ê ewî bi we bidine guhdarkirin. Ez lêborîna xwe dixwazim. Ku hatiye em nizanin. Kir nekir tu sadirî jê nekir. Emer axa got kuro berdin bira bikeve nava malê ji xwe re bixebite. Eva berdan keve nava malê wisa zarekî serwext e, wisa sercîh e. Mêvan tên dezgîna hespa digire, hespê mêvanan tewrîne, sifrê tîne erdê û sifrê radike yanî zarekî wisa pêcîriyayê hewqas dibe. Emer axa hema wisa pêla qirdik dike, dibê Xelîlê min Xwedê hez dike tu mezin bî, dibê perîşan jî yaşê te ane, dibê ez ê perîşanê bidime te. Hema wisa heyî devê xwe dipekîne û dibêje. Dibêje axayê min ew sal dimîne heta payîzê payîz ser van natê heyran dibê ka Beristan li ku ye em caka hene Erebistanê. Dibe min rav hene cem Mahmûd Paşa. Dibê qişlixê wî hene li Îdirê wan dera xel diçe qişlix dibe. Em ê herine cem dibê bira qişlixekî bide me em qey sal naçin. Diçine cem Mahmûd Paşa axayê min dibê hemi te me ra êlik kiriye. Welahî dibê tu hema me neşînî melmeketê Beristanê diha çêtir e. Eva melmeketê Serhedê zaf li me xweş tê êla min ebra min jî qebûl nake. Hay hay dibê were here wexta mêrik te ra kiriye tu jî begem dikî were here Îdirê qişlix dibe. Eva îcar Sefxan Golê radbe diçe ew ê qişlix dibe Îdirê. Weselam lê xweş tê naçe. Salek, du, du, sisê, çar hema wisa pêda pêda diçe. Xelo mezin be, li wexta hatiye şeş heft salî ya şêwiye. Ê çar pênc sal e jî biye deh danzdeh salî zarê berê ku dibûne deh danzdeh salî tam dibûne xort. Rojekî Xelo dêna xwe dê berê xazgînî hatin dibê çi ye dibê ew xazgînî perîşanê ne. Kuro ça Emer axa soz bide min. Xwe ker kiriye îsal çil sal e êdî nabêje. Wan salê hanê hema hergav digot jina te ye. Niha dibe eva min ra bêbextî kî bike. Radibe diçe rîspîkî Emer, Emer axa diçe konê wî selam aleykum esselam. Xelîlê min dibê te xêr e wele ez bê apo ez hatime bal te tê ji min ra bavtî kî bikî herî cem Emer axa dibê tê ji min ra qîza wî jî bixwazî. Guro dibê Emer axa qîzê nahate lew dîn nebe te her şêxan da kiriye. Tu şivan rêjberê wî, bexvanê wî, golikvanê wî Emer axa rabe perîşanê bide te qey îmkan heye? Welehê dibê axayê min tê herî bêjî. Eva mecbûr radibe radibe diçe mala Emer axa selam aleykum esselam. Emer axa dibê wele ez hatime tiştekî nizam ez bêjim nebêjim dibê bêje kanê. Dibê gotina min ev e te wextekî ji Xelo re soz daye te gotiye ez ê keçikê bidime te. Xelo jî nehatiye dibê xwazgînî tên heq wisa nîne dibê bira dergûsiya min e bira bide min. Emer axa dibê heyran cemaeta hazir dibê. Ka hûn qebûl dikin ez jî qebûl dikim. Heyran qîzeke mîna perîşanê radizê heta nîvro ê tu îş karî ji min re nake. Ez ê bidime Xelo, ji Xelo re mal lazim e, ji Xelo re deh dezga lazim e, ew ê be malekî, ew ê be malxwêkî, ew ê be kevanî heyran ka Xelo perîşan pev nakevin. Xwedê heye. Axayê min mecbûr dimîne dibê nexêr eva yeka nabe. Wexta ku nabe eva jî qebûl nake. Evendê bi vî hesabî dimîne cî de. Bihar e dîsa wexta pez birê ye pez birîne hirî avîtine ser hev. Axayê min perîşan rabiye li pêşiya qîz bûka ketiye çûye ser çemê Nezerê. Barê çend hespa hirî şûstiye roja ewil aniye hatiye raxistiye diyayê ketiye nava êrê qîz bûk belav kirine di kon de rûniştine hiriyê dişkinin heye 27 zibare hiriyê dişkinin perîşanê jî kursîk daniye qarişî ziba rûniştiye de qîz bûk ji xwe re kilama dibêjin xeber din naqirdiya dikin perîşan jî pêna wê dertê wextekî nîvro dibê dayê dibê çiye dayê dibê xewa min tê tu ça ji min re cîkî çêkiye razî. Pêdivê perişan ez qurbana te me law qey cî tune. Jê re hema doşekekî datîne hêşiya kon dibê al vira ciyê min dayne bira qîz bû xeber din heta ez xewra diçim. Doşekek datîne perişan dikeve navê lihêvekî dikişîne ser lihêveke yazdix hema sa perişan xewra diçe wextekî bala xwe dayê çû bû qêrîna perişanê ji xewra bû. Perişan girt ku qîza min ça bû? Dayê got welahî min xew nedît. Qîza min bêje ka çi xewn bû ku ez nizanim. Min bi rih neanî. Nebî perîşan wisa di xewnê de bibîne, Zozanê Sebxanê Xelîl Beg hespa wî ev, tîpa wî ev, çêkirina wî şu ev mesela yaradişa wî Xwedê wiha bedew çêkiriye, papaxê wî, şûrê wî, cîzma wî temama wisa hatiye ber çava, di xewê de bûye aşiq. Meğer Xelîl Beg jî eynê ewê xewnê bibîne, bibe aşiqê perîşanê. Feqet ne ew dizane ew li ku ye, ne ew zane ew li ku ye. Bira hema perîşan bimîne di vî halî de. Roj bi roj ji nan ket, ji av ket, xwarin pê nebû, rojek, du, du, sisê, deh, panzdeh roj dewam kir. Xeloyê te jî hema sa texmîn bike bê heyran perîşanê nav ne min dema perîşan nexweş e. Qey dibê ya nizanim. Perîşan ji bona min dimire. Rojekî Xelo hema sa qafê tujî be bê wele evana bi van mesela rîspiyê hana vê derê emera xwe qîzê nade min. En êsî paşayê me hemûşka Mahmûd Beg e. Mahmûd Beg wexta emir bike bê bimre bimre bijî bijî. Ya û dibê ez kulê ketim. Ez ê hema ram bi rê kevim herim bêjime Mahmûd Paşa ez ê bêjim Mahmûd Paşa hal hewalê min emera xwe vî awayî îsal deh sal e min deh xebatê sozê perîşanê daye min nade min. Ew jî meriv e ew jî însan e. Miheqeq wê rêkî bide pêş min. Xeloyê te hema sa xwe dize berê xwe de kela Bazîdê diçe cem Mahmûd Paşa. Dîwana Mahmûd Paşa tijî rûniştiye eva derê dîwanê vedike selam aleykum selam dêna xwendê gencek kete hundir. Neyse ne kuro tu ji kû yî dest xulamê Emer Axa ma. Ka were pêş tu hatî çi te melûm e ji bo xatirê mesela rayeta Emer Axa hildane pêş Mahmûd Paşa jê pirsî kuro hûn çi dikin silamet in axayê te çi dike Xwedê ji te razî be paşayê min. Dibêje ka tu çi qewî hatî te xêr e hema nava meclisê de şer merm tune dibê wele paşayê min hal hewalê Emer Axa vî karî. Dibê îsal çend sal e ez bi xwe re hildame ji dê bavê min qetandime ez hildame anîme hatime vira. Wexta ez anîme vê derê hema sal çend salê ewiltir ha ez ê perîşanê bidime te ha bidime te ha bidime te. Îro dibê perîşan hatiye wextê wê mêra yê çikîn çaxê wê ye rojê deh heb xwazgînî tên Emer Axa têna xwe dê ku perîşan pere dike xwe da erdî dibê ez perîşanê namedim. Ez hatime bal te şikiya tu bavê me yî paşayê me yî te ji min re rêkî bibînî. Mahmûd Paşa zaf hêrsa wî tê hema qelemê derdixe kaxizek dinivîse kuro dibê ez nikarim werim. Heyet meclis rûniştiye hatina min jî îcab nake dibê. Caba min ji Emer Axa re here temam e. Hê dibê here li Sewxan Golê dibê Xelîl Begê jî hilde. Tu Xelîl Beg tev herin evî kaxiza min jî bine Emer Axa bira jina te bistîne bide te nikaha te bibire daweta te bike Xelîl Beg bizvire were. Ve cabê jî bide min. Hay hay dibê ser çav. Mahmûd Paşa îmzalî kaxiza xwe dinivîse de destê Xelû Xelû dixe ber kumê xwe berê xwe de Sewxan Goliyê diçe bîna Xelîl Begê. De ser hev şivan rêjber heye Xelîl Beg jî serkarê wan e mîna hara midurî çi heye bi destê Xelîl Begê ye. Pirs dike diçe bîna wî dêna xwe dê oturma odasî ya rûniştiye selam aleykum esselam. Ha kurê min te xêr e tu ji kû yî? Qurban dibê ez xulamê Emer Axa me. Eva meytûba kaxiza apê te. Paşê şandiye gotiye bi here bira jina te bisîne bide te bizvira we. Kaxizê derdixe mêze dike heqe dêna xwe dê wisa me. Pekî dibê hêla se weke saetekî xwe egle ke dibê ez hazirlixa xwe bibînim ez tu em ê rabin siyar min herin dibê ez rê jî nas nakim wele. Ez nizanim tê ji min re belediyê bikî em ê herin dibê. Ez emrê xwe de çûme Bazîdê hatime vira başqe neçûme cî. Ez nizanim ez ê ku der. Baş e dibê ser çavê. Xelîl Begê hazirlixa xwe dî kincê xwe li xwe kir hespê xwe da kişandin şûrê xwe girê da cîzma xwe pê kir axayê min siyar bû qirbaçê xwe da destê xwe. Xelo bi reh ket her da berê xwe dane zozanê Eyşe Subhan Goliyê pêda pêda hat. Saeta te xweş be. Evana pir hatin hindik hatin efendim ew rojî perîşan wisa bêhna wê teng bîye nayê hed hesab. Perîşanê rabîye gotiye diya xwe dayê hêrî zaf e. Hiç olmasa barê çend hêsira herî bar ke, çend heb jî qîz bûk bide min, ez ê heme devê çêm havîne. Qîz bûk ku dikevne nava avê heriyê diçûn avê li hev wer dikin, bi hev laqirdiya dikin, hev avê de dikin, ê pêce bêhna min derdikeve. Ez ê herme ser avê dibê bira hevek bêhna min derê heta êvarê. Ez ê evê heriyê jî bimeşûştin êvarê ez ê bizivirim wer. Hay hay dibê qîza min hema sir tu emir bike. Mala Emera xwe ye hema tu çi bêjî ez ê li ber te xirab kim. Bira diyayê rave pêşekara çend bar herî bide barkirin. Efendim perîşanê yiyecek û çayê, xurek, yêmek veja gurey qîz bûka tev hilda, efendimê xwe re bêjin perîşan hespekî siyar bû vana da pey barê hiriyê kişandine devê çemê nezerê bira qîz bûk bikevne nava avê hiriyê bişûn. Perîşan jî hemasa ser serê wan li devê avê diçe tê pire jî nêzîk e hey diçe ser pirê hey dizvire ji xwe re ew jî li wan sêr dike bêhna wê derdikeve Ew roj emrê Xwedê Xelîl Beg bi Xelo ve derkevne nê walî pirê ku wê werin di pê re derbas bin. Pê re derbas bin, Xelo dibê kuro ku li mala min e keto. Dibê Xwedê heq e dibê. Ev siyariya Xelîl Begê, ev bejn balê Xelîl Begê. Wexta ku perîşan çav pê keve heftê bavê Mehmûd Paşa hebe min nasîne wê Xelîl Begê nisîne. Ê heyran Pire jî binihêre hatine ketine devê pirê. Ê ez vana ka çakî ez ewî vira biherêm nabe. Ez nebim ka çakî bikim. Tire nêzîkî pirê weke 200-300 mêtreyî dibîne xeloyê te ha yan dibe dikeve stû pirê nava çîmen re hevraz dibe. Guro dibê çima pê re naçî? Qurban dibê eva qîz dibûkê êlê hatine dibê ser avê devê pirê dibê hiriyê dişûn. Tev tehzî rûtin dibê. Jin hermet in dibê, edeb e, namûs e. Em herin ber wan re derbas bin şerm e dibê. Em ê hema li vê jorê delav heye. Em ê hema li delav kevin derbas bin. Wexta ku Xelo, Xelîl Beg her du yan dibin, Perîşan serê xwe bilind dike li aliyê wan mêze dike dina xwe tê çi ew siyarê ku di xewê de diye eynî ew siyar girêdana wî, tentêla wî, şûrê wî, papaxê wî, hespa wî Xelo daye pêşiyê derbas kir. Aha dibê Xwedê heqê ew ew siyarê min dîye ew e, Xelo bi reh ketiye dibê ka sonî çav e. La wexta ku perîşan dibîne dêna Xwedê eynî siyarê ku di xewê de dîye ew siyar derbas bû, Xelo ketiye pêsîrê av Xwedê kim dibê Xelo îro çend roj e enda bûye, ez zanim dibê melenetekî duşmîş bûye, çûye eva mêrkê hanî çika ji ku aniye hatiye, ji xwe ra kiriye bav bira çika ji ku aniye, Yaw eva mêrka jî 20 ro ewiltir min xewê da dîtiye eva hest pê han ev temtêla hanê ka ev siyar bi xwe ye kayja bi rex ketiye ku da dibe en hêsê dibê ez ê kilamek ji vî siyarê han ra bêjim kara min wê çi bêjim. Dibê erê siyaro bira şewite şewitiya Sewxa Golî. Hey lo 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 wê bi çeme wê. Can birê min can. Gêlî erê temar şewtiya çem dikişe berî liyayê. Walê aceme wê. Herê şeroy wele îro şemê min temam o ez aşiqê hey lo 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 bejna te me way. Bi xebera xelo bavê Zîneke perîşan qîza meraqa êve hey lo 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 ez bi xwe me way. Bo evê korî eman e heyran. Guro dibê xelo dibê binêre dibê ew jî eynî xewna wî dikeve bîrê. Xewna wî dikeve bîrê dibê kuro xelo ew keçika hanê peyê me ketiye dibê ji me re kilam milaman dibêje siyaro ez perîşan im evana kê ne kuro bisekine law em ê herin pêra derbas bin herin tu me çima dibî dixî wan çil çiya law wan gelî ne wan axayê min dibê Ji te re şerefa te re yaqişmiş nabe. Tu biraziyê Mahmûd Paşa yî. Sibê Mahmûd Paşa bimre xelqê we re bê xelbek serê te sax be. Qîz û bûkê êlê ne. Li hev civiyane hatine nava devê avê. Tazî ne. Terbiye baş e, edeb baş e, ev şerefa te dişmiştim. Am herin, ema tê pê xirabî. Lizûm naxwaze dibê. Peyê wan nekeve em herin. Dîsa derbas dibe. Dîsa bi rê dikeve, perîşan dina xwe dê ku nez dibirî siyar, dîsa jê re bêje ku biçim jî. Divê herê herê siyaro binêre şewitiya nezerê. Hey lo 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 serê şawê. Can birê min can. Gêrê îro şanoy li xewê da te dilê min da li ber tîroyê. Hey lo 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 serê daxa wê. Were hege tê pirsa esla sasê min kê ji min re bêjî perîşana qîzayê Hey lo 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 Qemer Axayê. Kuro dibê xelo heva perîşana pey me ketiye law bise ka çi dibêje kuro hermetê em herin bipirsin kanê axayê min dibê wela ez qariş nabim a bê bira qîz bûkî êlê herin bêjin tu pê dişkê ji min re çi qet dibê ji min re mewzû. Eva divê qîza gavanê gund e, yeke keçeloke beredaye zî. Xwedê zane kêr nayê. Perîşanê hilda perîşan ku kirama davê ser min, ew jî hilda kena û çav me ketiye ji me re dibêje. Neyê sene, ze diçe perîşanê kara min ro çi bêje. Divê herê elo elo ez şaro emra bişewidê. Li demê çemê nezerê. Hey lo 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 wê bidare wê. Hey bira hey. Gêrî herê teman şewî serê çend rojan e min ê xew dîtiye ez jî min seriyayê. Hey lo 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 rêya xare wê. Yedî xelo divê qîza gahane wezeme qîza emragayê axayê mîrê ereba ma li şewîdî wa berî mala bavê min kezikê hevsir berxê hey lo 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 500 kare wê. Can birê min can. Were lawa milê min mêze kesî û sê gulî lawa milê Hey lo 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 min dibare Gurro dibê heva perîşan e xelo Wê peyê min ketiye dibez qîza Emera xwe a dibê tu zanî gora te de Şerefa te û apê te dişkê ji min re çi Ev bêj me te mê vira herin bira kes me nebîne şerm e. Ez dibim perîşan ne perîşan qet tenezul dike ji bin sîhê derdikeve tê ser avê ha perîşan hatiye jê re kirama dibêje ew kê va te ez xwe quriş tena dîsa diçe. Divê herê şaro bira bişewite devê çemê sewxanê. Hey lo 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 wê bedrî wê. Gêdî herê teman şewitî û tu navê xwe ji min re bêje ka tu kê yî. Çend rojê ewilî min te me qaşê gustînayê. Hey lo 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 bev gurî wê. Tew bira tew. Gelê were bi xebera xeloyê bavê zîneke ez perîşan im ayne devê çemê nezerê. Hey lo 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 çilvarê wê. Tu bi xebera xelaneke ez perîşan im mala de şewitî tu riya xwe çima ser min re Hey lo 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 elo ez gurî. Divê kuro bi xebera xelo neke, divê riya xwe ser min re negure, min tu dîtî divê ka tê herî kê derê. Divê xelbek divê. Ez hava çûm dibê. Dêrî ez ê herim şikayeta Mehmûd Paşa. Ez ê bêjim par hawalê Xelîbegê biraziyê te viya wayî. Di çend carê taxilmişî tê ji bûkê êlekî me heyran. Hatiye qaşo ji min re avekî zelal kir. Tiştekî safî ke. Çûye ketiye hayê qîz û bûka jî. Ez tiştê sokî nedizanim me qet perîşan dibîje pey dibê eva biraziyê Mehmûd Paşayî ku bavê min salix da ev e dê me. Xwedê heqe ew e bê ez û me aşik bibin. Xelo dixapîne ez bê nahêle were gel min. En êşî jî ez ê gazî pê xaçî bikim. Gazî. Demê herê Xelîl Bego bira bişewite çemê Sewxanê. Hey lo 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 tu cînîne Gelî herê saman şewicî tu were bi xebera xelo neke Ne pîrê wan degişe mesebê Hey lo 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 wanî êzdîne. Lazim e perîşan û qîza Emer Axa mala li şewitî û xelwa bi reqê deketiye Hey lo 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 te dixapînê Te mala li şewitî û vegere deja bejn barê perîşanê Hey lo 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 tu bimînê. Kuro dibê eva perîşana wê pey min ketiye dibê were min bibîne kuro xelo tu çima hatinî serê min? Dibê kê gotin guro te a diçî oxir ve kirek. Dîsa mecbûr dimîne heyran bê şerm e ka diçi herim qîz bikê xelqê tazî nav avê de heqet jî xebera wî ye weleh dibê nav li avê dikeve derbas be perîşan dizvire ser pirê perîşan de pey xelo oxir dikeve dibê bajo bajo dibê em biqulimin ji qîz bika derbas bin Pezê birên ha werine ser avê xelqê me bîne navê te li dinyayê belav bû ji apê te re şerm e. Kuro ca gazî xelo kim bîne çavek dekin. Tu cahilekî dibê tu ber xwe nakevî hema ez zanim şerefa apê te çiqas e. Ev endê perîşan dîsa pey dikeve. Divê herê Xelîl Bego bira bişewitê di zozanê. Sewxan Golî. Hey lo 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 li van kaşa Gelî wezîr rê tilî pêşî Xelîl Begê li Gustînayê. Hey lo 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 li hûr qaşa Were were bala dişewitî Wext haqê zê bikê êrê ji min pirsin bê perîşanê ev kê ye Ez ê bêjim Xelîl Begê min birazî Hey lo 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 elo Mamûd Paşayê. De dike nake tu îmkan nabîne. Xelo hemosa bi rex dikeve de pêşî dibê axayê min zû bajo em biqulibin. Mahmûd Xelîl Begê da pey ew hey çû berê xwe da êlê. Perîşanê jî hema wisa ew hirî, ew hirîşo hema tev li wê derê hîştin, ev endin peyatî dî destê wî negihişte. Çû dêna xwe dê ku Emer Axa li dîwanê ye, ev endin dezgîn a hestê girt ku kerem ke, Emer Axa çav pêke dêna xwe dê çê birazî Mehmûd Paşa Xelîl Beg, midurê Çiftlikê zerê konê wî peya bû. Emer Axa rabû bi xwe dezgîn a hest pê girt, Xelîl Begê nermî nazik da peya kirinê. Ji bo xatirê Mahmûd Paşa hurmeteke wisa jê re girtin, yanî nehate hesab. Dane ser doşekê jê re xurek û yêmek, perîşan jî hat. Ew jî hema wisa peyatî ketiye rê pêda pêda. Çû dêna Xwedê perîşan Sekîne li yarê çadira jina ji diya xwe re anatmîş dike. Dayê hal hewalê siyarekî vî awayî aha hate êla me, Xelo bi rex ketibû, ew siyarê ku min wê rojê xewn nedît ku min gote te dayê min xewn dîtiye. Xewna min min ew siyar dîtibû. Xwedê heq e ew siyar niha li dîwana bavê min mêvan e. Ew diya xwe wisa xeber didin hema di wî esnayê de Xeloyê te ji derda tê. Xelo wexta ku ji derda tê ev em nê xwe re bêjin dibê perîşan binê bavê te got ez nabim ez perîşanê nabim. Ayca tu min hêle ma saetek. Min çûye Xelîl Beg hilda anî hatiye konê bavê te Qur'ana te xwendî. Sibê te ji bavê te dikîne de min nikaha min te dibire def daweta min te dike lo ça tê bira were. Çiko îca bavê te de ya nabe. Te îca mêr dîtin. Ê her di çi bêjin. Axayê min vî hesabê bira evana saş xwe xwe ker kir. Kuram nanê. Emer axa evendin nanekî wisa çê kir li ser Xelîl Begê bi tûn êla xwe teglîf kir. Goşt birincekî wisa da eva biraziyê Mahmûd Paşa ye. Îsal çend salê min e ez li vir mêvan im eva meriva teze hatiye mêvantiya min. Bi saya wan de me vî nanê han dixwin bira li ser wî jî ez ê êla xwe teglîf bikim. De heta êvarê bira ji xwe re kêf bikin sohbet bikin efendim êvar û ser van de hat cemaet wexta ku bela bû Xelîl Begê hilbe gote Emer Axa got qurban tu qet napirsî tu hatî çi ka tu çi bibêjî. Welehî got tu biraziyê Mehmûd Paşayî got îsal çend sal e em li vir in tu nehatî ziyaretiya me tu îro hatî nava me êla min mêvan î. Bêna me derket, ez wisa bûm nehate hez hesaba. Tê şev nav me bî ka hela sibê tu de çi dibêjî gotina te em ê sibê pê bihesin. Dibê welahî ez hatim em vê xelokî navmaliyê te ye, xulamê te ye, ez nizanim ji ku ye. Dibê çûye cem apê min şikayetê te kiriye, gotiye perîşan malda qîze nedaye min. Çavî li evdeyekî başqe apê min kaxiş te ra nivîsiye gotiye here evî jina vî merfî bistîne ka şikatê wî çi ye bidê were. Wisa dibê here. Qurban dibê dînamîşkê ez te aptekî bêjim. Dibê ez Emer axa me. Niha evra min 300 400 mal di bin emrê min de ne tev pizmamê min yaxin eqrebayê min. Ez jî li cem xwe merivekî min yanî Mehmûd Paşa Sayî niştibû. Ema derketime vira kes min nas nake ez ew nizanim. Dîsa reîsê êla xwe me. Binêre. Eva merivekî bavinda ye, bêkes e, bêqewm e, bêwêris e. Hatiye gihîştiye me, wexta gihîştiye min nav mala min de xebitiye. Çûktî min tirane pê kiriye, min gotiye ez ê qîza xwe me te. Heyran dibê. Ka ez ê perîşanê cemaeta hazir dibê. Ez çakî bidime xelo. Bala xwe danê bak li êlê rabû hevinê kona sist bû. Li bira Emer Axa emir kir ku kuro bêjde pêşekara û perîşanê ku bira hevinê van kona bişidîne. Perîşan ji çadira jina qil bû, xelo jî hema ji cemaetê pêşa cemaetê rabû. Ku perîşanê were pişta kona ku hêçin wesle ez jê re bêjim te got ez te nasînim bavê te ez got ez nadim te jî bihêre Xelîl Beg çar rûniştiye te ji min re bistîne. Evana perîşanê rabû sing hilda mêrkut hilda Xelo jî çû bi singa girt kaş kir Ev em ê xwe re bêjin Perîşanê li sing da kuta. Kuta xerû hilda gotê go Perîşan go binihêre bavê te digo ez Perîşanê name te tu ca binihêre. Rûniştiye zîhayê sor welahî bi zor bi xatir be wê te ji bavê te bi sîne bide min. Dibê te nehiştene ka Xwedê ça dike bi dilekî şikestî Xelo hey pêl zêde dike dike ku destê Perîşanê re bhere. Perîşanê paş ke çav bike Perîşan hema hema ha şûna mêrkut şûna sing mêrkutekî vêde re qavê Xelo de lê dixe. Wexta ku lê dixe xû min ser de tê. Xelo dêra xwe tê ku serê wî şikest xû min ser de hat. Xelo êdî hema singa û hevirê kon Perîşanê dihêle berê xwe de kaniya binya êlê hema so awa sar lê dike bira û li wir serê xwe bişû xûna serê wî kingê bisekine. Perîşanê hevinê kon şiland çû çadê da sekinî. Bi madeya diyayê gotê qîza min çima sa madeyê, dayê got çima made nebe. Bavê min got Xelo kîle bela serê min. Mêrik çûye aniye hatiye dîwanê de rûniştiye bidî wezîr wekalê bavê min dibê îla tê perîşanê bidî xero ê heyran wellahî ez xero nastînim nastînim nastînim. Ema vî hesab. Qîza min dibê sebir bike ji ka Xwedê çi bike. Perîşan bi diya xwe ve radibin têne nêzikaya konê mêra dibê ji ka hundirê cemaeta Emer Axa de ka xeberdana Emer Axa Xelîl Begê çi ye. Dêna Xwedê mewzû qolîsa eynî li ser wî mewzûya perîşanê û xeloyê. Emer Axa zêde qizmîş dibe heyran dibe cê gazî perîşanê kin dê bira perîşan were Xelîl Beg jî dibê kurê bavê mezin e. Dewsa Mehmûd Paşa şandiye hatiye vê derê bira bibîne wijdana Xelîl Begê jî qebûl kir dibê ez ê bidim. Gazî perîşanê dikin wexta ku tîne cemaetê li pê dîwanê sekine kol Xelîl Beg wexta dinêre dina xwe dê çi perîşan kete ber sîptavka meş'elê deyja şemala perîşanê hêja meş'elê zeftir Xwedê ew e dinyayê de ahsan pêda kiriye. Fetebarekellahu ehsenul xaliqîn yanî êdî ew e ku pêda ehsan kiriye. Ya Rebbî perîşan wexta ku sekine Xelîl Beg ku çav pê dikeve. Kuro dibê Xwedê çav heq e ewa ku xewnê da min dîtiye ev ev qîz bi xwe ye. Dême wisa li wê derê teze bi derdê xwe dihese. Zaten perîşan nîro da pê hesiyaye. Ev em ê xwe re bêjim êdî zêde xelî ser nakeve pey nakeve. Ha bidê ha nedê hema cî da mewzî qapatmîş dikin efendim heta dîsa zemanek derbas dibe. Dibê qurban we çi got ez ê sibê herim ez nikarim zêde bisekinim apê min hewqa emir kiriye nikarim bisekinim. Emer axa dişmîş dibe dibê gelî cemaete hazir dibe ez ê kelîmeke din ê bêjim. Dibê ez ê perîşanê bime yekî min ez ê qîzeke mînanî perîşanê wexta ku biraziyê Mehmûd Paşa ji wir bi rê ketiye hatiye êla min ziyaretiya min ez anim hewciyê malê dinyayê Zêr, zeber, sîlah, hespanî ne. Ez ê hema qîzeke mîna perîşanê hediya bidime Xelîl Begê Mehmûd Paşa. Bira hema bira sibê xwe ra siyar ke bihere, serwext dibî. Dev daweta xwe jî cem xwe bike û eva îşê han jî kuta we guhê min xelo ji hev biqire. Hema qirarê min ev e, hûn çi dibêjin temam e got êdî ji wî qirarî xweş tê. Wexta ku tu evî qirarê hanê bidî ji wî qirarî xweş tê. Teva jî qebûl kir efendim xeloy te jî hê li jêrê ser kaniyê xûna serê xwe dimiçiqîne. Wexta ku got dane Xelîl Begê bira perîşan ser Siwsê bi zimana bireqise, werdehî got temam e. Efendim Xelo hê ser kaniya jêr va nehatiye. Ev vana ji xwe re xeber dan, sohbeta vana êpêce derbas bû, Xelo jêr va hilkişiya hat. Hilkişiya hat, gote diya xwe perîşanê, got dayê binê Xelo hava hat, neyê sere, got qîza min, qe pê nehesîne, hemin sekîne, mewzû qapatmîş be, rew sekine heta sibê. Xelo got merivekî rezîl e, çika çi duşmîş be, çi melanetiyê bike. Vir de wê de Xelo pê hesiya, ji pêşekara bihîst. Eger ji xulamê başqe bihîst, Xelo pê hesiya ku perîşan dane Xelîl Begê. Deja Xeloyê te êdî qe li xwe girê neda, qet eyen perwe nekir. We got qe ji wî xweştir ez jî razî dibim ji xwe goyeke mînanî perîşanê layiqî Xelîl Begê ye, min çû anî hat seba ku binê, min zanibû wê bide yê başqe, lema min çû Xelîl Beg anî hat, qet bê tişte nabe. Bira sir bigihîje Xelîl Begê, bira qe jî negihîje. Şexsekî mîna Xelîl Begê perîşanê bixwaze bes e. Deyja li xwe girê neda evana tev aldatmîş kirin heta serê sibê, serê sibê Emer axa gote Xelîl Begê got tu çi dibêjî wele axayê min got enêsî tê îzna me bidî em ê herin. Rabûn cihêzê perîşanê çi bû barê sê çar hespa bar kirin. Efendimê xwe re bêjim Xelîl Beg siyar bû ser pişta hespê xwe ket perîşan hespekî başqe siyar kirin. Xelo jî bi reqê vana ket got ez ê bi van re herim. Emer axa gotê kurê min tu çî ku got were ez ê te bizewicînim. Qet got meraqa neke emegê te li me heye min ji te re soz daye ez ê ji te re qîzekî di êlê de nebe jî eşîreke başqe qîzeke wisa bînim werim ku dinyayê de neyê were gotin. Axayê min dibê. Canê te sax be, tu bavê min î, mecbûr tê min bizewicînî. Tabî wexta ku ez mala te im, kurê te me. Lê tê min nezewicînî. Hêç olmasa êlika Xelîl Begê Mehmûd Paşa zaf gihîştiye min. Ez evana derbas kim. Bira evana bikevine hidûdê xwe, ez biraziyê Mehmûd Paşa tenê naşînim. Bira bikevine hidûdê xwe, ez ê vegerim werim îja wî çaxê tu çar kî bîra. Evana aldatmîş kirim, serê hespa girt, ev ez mê xwe re bêjim. Xelîl Begê. Perîşanê va. Dane pey evana birê ketin çûn. Wê here bê apê xwe def daweta xwe nake. Wê here apê wî mezin e. Wê bi here li sewxanê peya ke gazî apê xwe ke bîne def daweta xwe paşê bide kirin. Evana êpêce erd çûn nêzikaya nîvro kanî kete pêşiya vana Perîşanê gote Xelîl Begê got Xelîl Beg got çi ye? Xelîl Beg got li ser vî avê tu me peya kî. Em hebekî av mava sar bixwin, dest mestê xwe bişûn, goja em ê rabin siyar. Baş e, tana dezgînê hespa sekînî efendimê xwe re bêjim. Evana peya bûn, xeloyê min te pê ket ev hespana tev rêzê tewilandin, ji perîşanê re xizmet kir, a xatûnê kanî ev e, a keremke ser kanî, Xelîl Begî ji dêna xwe dê semtê nêçîrye go perîşan go çi ye? De got tu xelo hemil vir in, Got ez ê jî hema a derkevim ez vî semtê nêçîrê ji ka binêrim qet seg pêşiya me re nabe nêçîrek di seg ez ji xwe re piçek nêçîr bikim ez ê werim em ê siyar min here heta te îstireheta xwe stand. Wisa dibê yanî. Hema hezî kurê kerê me. Wisa nebêjin. Neyse ne eva diçin. Her du mana ser kaniyê Xelîl Beg derkete çiyê çû. Hal vire hal dere hane ema sa pişta çiyê de qulibî wexta wergeriya. Perîşanê ji dest pê xwe nava avê da şûşt, hema serê xwe danî ser kite şimika xwe, li ser çîmenê kaniyê hema xwe dirêj kir hermetê got biçe westa xwe bistînim. Xelo jî got Xwedê Perîşan hemî ji destê min çû. Firset ev firset e, qene hema ez carekî paç kim lo çar tê bira were. Hema sa ji pişt ve bi çalepîka hat, ev edmê xwe re bêjim. Kir ku devê xwe bîne sûretê Perîşanê, Perîşan hişyar e. Destê wê ser keta şimka wê, hema serê xwe bilind kir keta şimkê di vir de lê da. Hema çak lê da eynî birîna du êvarê teze bû, xûn bi ser de hat. Xûn bi ser de hat, xeloyê min te dişmiş bû got heyran Xelîl Beg li vî hespê han siyar, ev tirinda sêhan, ev mêrxa sêhanê. Wexta ku jor de were evê xûnê bi serê min ve bibîne, ka ez ê çi bêjimê? Ez bêjimê filan kes perîşanê li min dayê vê kurê kerê. Ka te çi zêdayî kiriye? Pêr zêda kiriye le mal te xistiye. Ez bêjim ez erdê ketime bê li vî çîmen li vê rastê cî erdê ketinê nebû. Hespal min daye bê dinê dirê hespê min daye te xe. Dêmekî têya rê tune hema enêsî ez ê rabim berê xwe bidime cem Mehmûd Paşa her me şikiya. Hema bi wê xûnê ve perîşan ser kaniyê hîşt, hesp hîşt, Xelîl Beg li çiyê hîşt, kete riya kera Bazîdê her de timarçe. Hema wisa pêda pêda çû vama nepenî bû, dişmiş bû got heyran ez ê herim ka çi bêjimê. Sekinî kumê xwe danî erdê li ber rûnişt got kumo kumo ez ê herim bêjime Mehmûd Paşa ez ê bêjim te Xelîl Beg şand te got here jina vî merfî bistîne bidê. Ez çûme wê derê herda anaştma xwe kire yek perîşan nedane min dane Xelîl Begî hilda anî hatin. Ez hatim min got jina min e li min xistin serê mişkeyan e. Ka tu çi dibêjî? Mehmûd Paşayê bê law jin e gor bavê te tu nizanî hurriyeta jinê dest jinê dane. Wexta gotiye ez xew nastînim Mehmûd Paşa Xelîl Beg staniye ji min re çi. Wê siktiriyê bide me ez ê lêxim werim. Komo kete dest bê nawile nekete dest. Komê xwe davêje dest serê xwe disa qederekî diçe. Diçe disa dikeve bîrê komê xwe datîne li ber rûdinê. Komo Komo ez ê herim bêjime Mehmûd Paşa ez ê bêjim ez çûm çûme wê derê. Cemaeta xwe qurmîş kirin Xelîl Beg nav de rûnişt. Emer Axa hilda got filan kes got yekî mînanî Mehmûd Paşa îsal çend sal e ez zozanê wî me hê nehatiye tasa ava min e sar nexwariye. Ev dêna xwe dimê ev zozanê wî kelayê wî padşahiya wî bê zuriyete wê destê xelqê de here. Qîzeke mîna perîşanê jî wexta ku di mala min de li cemî îmkana destê min e heta dime xelqê xerîb heta dime xelo heta dime elo welowa en îsî ez ê siyar kim bime kêleka biraziyê wî xelo jî pê re dayînim bira biherin kela Bazîdê bine Mehmûd Paşa wekîltiya nikahê jî hê ez ê bimê bira Mehmûd Paşa li xwe nikah ke belkî zurriyetek ji Mehmûd Paşa bi dinyayê dikeve hêç olmasa senteneta wî paşatiya wî dest xelqê de neçe. Wexta ku Perîşan min jî qebûl kir, min got jina min be jî ez ê me Mehmûd Paşa. Wexta ku bi rexê Xelîl Begê xistin em hatine ser filan kaniyê, ez çûm hespa bi tewlînim, ez hatim bi dina xwe dê Perîşan Xelîl Begê herdu hev du hemêz kirine, bi hev re fêla fiûş dikin. Xîret îmana min qebûl nekir, min got jina apê te ye tu qe namûs nakî. Xelîl Begê şûr hilda şûrek danê min, şûr li tepa min ket. Wele ez revîm ku ez nereviyam wê ez bikuştama. Ez hatime bal te şikiyat. Biraziyê te ye birê te ye. Gor bavê te wî. Tu çi dibêjî komo kete te erê wele divê komo kete te. Komê xwe de serê xwe bi wê xûnê ve berê xwe de bazîdê de baş. De zemanê ku eva diçe em kurt bibirin, wexta ku derê dîwanê vedike bi ser çavê ve xûn hatiye avê, efendî xûn bi ser çavê ve hişk bûye germa havînê dayê. Derê dîwanê vekir, ê dîwana Mehmûd Paşa ye, di sud giregir rîspî axeler tê ya rûniştine, wezîr wekalê wî xelo kete hundir, Mehmûd Paşa xelo nas bû. Kuro got xelo ev çi hesab e? Axayê min got ne tu bî ne navê te be. Min ça ji we re got, eynî wî awayî şikatê xwe pê kir. De Mehmûd Paşa di nav wî cimaetê de wisa werimî dê me lê ku biteqe. Hema patlamîş dibe. Bira ew cara çûyînê bibîne çika bi ser Xelîl Begê jinê bîne vira yan bi here Serxangorê. De çiftlika wî li wir e. Xelîl Beg ser kaniyê nêçîrê zivirî dêna xwe dayê û xelo tine. Perîşan got ka xelo got wele xelo hemû pişta xwe da min lê xist çû. Kal da çû got nizan. Êdî qe negotê filan kes hatiye cem min vî hesabî kiriye aha vî awayî ew tune. Hermetê şerm kir negotê. Vana barê xwe bar kirin hêsirê xwe bi rexê hev xistin şiyar bûn kileka hev ketin berê xwe dana Zengezûrê ku îşev êvar e Sevxanê. Ku îşev êvar e em ê herin Sevxanê peya bin. Îşev em ê dawetekî çêkin temîz bar ji xwe re şivan govan rêncber jin zarê wan ji xwe re têr bileyzin. Ez îca sibê herime pey apê xwe, apê xwe bînim werim. Mesela dawetê jê bixwazim ez ê têr dawetekî bime kirin, paşê perîşan ez ê nikaha xwe û te bibirim, ez tu hemil çiftlikê ne em ê hema çiftlikê min êdî qe naşne bazîdî. Apê min êdî çi emir kiriye em ê bin emrê apê xwe. Got tu zanî Xelîl Beg. Ewî jî eynî mexrebê çû çiftlikê peya bû şayîe kir ku ez zewicî me ewa qîza Emer Axa min ji xwe re aniye. Dejar Xelîl Beg hem baş e. Hem yûneticî ye, ji wan şivan gavan re mînanî bavekî ye. Deja evana êdî hema her kes şûna xwe de reqisî, axayê min dev bi daweteke wisa çê kirin, yanî serî heye binî tune. Gir mîna dev bi dawetê ye lê dixe daweta Xelîl Begê ye. Perîşan danîne odekî Xelîl Beg heyr çetê terseliya dawetê dike. Lele û kevanî ji wan re nan man çê dikin, ev em dê xwe re bêjin, Mehmûd Paşayê te rabe berê mexrebê hê zûtir Paytûna xwe bikişîne li paytûnê siyar be, ev ez mê xwe re bêjim tik tenha berê xwe bide Sewxan Golî were. Hat dêna xwe dayê çik gir mîna dev dawetê ye we kuro Emer axa qîzê bide min, Xelîl beg dev dawetê çêke, dêmekî vî hesabî bîne serê min. Poşman bû kuro min xwe re ne eskerek anî, ne miletek anî. Ev miletê hanî vira ev şivan govanê vê derê temamê wî ji Xelîl Begê re mirî ne. Ku ez bêjime Xelîl Begê kul welahî wê min parçe parçe kir. Paşatî maşatiya min dî hemîş nakir. Ku ez çav kim pîlanek çê kir neyse ne çû peya bû. Paytûna wî li derê malê sekinî derê bînayê Xelîl Begê gote perîşanê kir aha wele apê min. Apê me hat, jor da peya û kete bin milê apê xwe hilkişand anî hat de oturma odasiya wî çêkirî hazir e. Li oturma odasiyê da rûniştandinê apê wî têna xwe dê mede ye. Apo got çima mede yî? Got qet canê te sax be çima mede me? Got kişika bîne ez bi deste kişik bileyzim. Derê odê hiştiye vekirî de wexta ku got apê me hat, Paşa, paşa dew çend sal e perîşanê hema sa navî bihîstiye. Heyran got cihê ez jî bihêrim çika paşayê apê vî çakiye. Ewê jî hema sa xwe da tûşa derî li warî sekirî li perîşa li Xelîl Begê li Mahmûd Paşa seyr kir. Kişik anî hatin danîne erdê vana dest bi kişika kir. De Xelîl Beg ferqê danîne wexta desta ewil Xelîl Begê ji Mahmûd Paşa bir dêna xwe dayê çi hema Mahmûd Paşa qizmîş biye dê me soraniyê bikişîne Xelîl Begê parçe parçe kir. Çav li serî tijî bûne nayê hesaba. Perîşan li wê derê jê re dira xwe dê ku wê Xelîl Begê bikuje ku Xwedê heqe Xelo miheqeq şikayetek pê kiriye. Xelo çiye cem eva qandirmîş kiriye şaniye ser serê Xelîl Begê. Xelîl Beg jî haja wî jê tine got ev ê Xelîl Begê vir de parçe parçe kir. Def dawa jî girmîne dileyze kes haş kesî tune. Perîşanê li wê derê qaydek ji Xelîl Begê re got ka wê çi bêje. Divêrê Xelîl Beg û Temar Şewîcoyê Sewxan Goliyê. Hey lo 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 warê me yê. Yedî herê tamar şewidî birê apê temeruzo. Xelîl Beg war ser kijikê taxta mala de şewit û cedel neke Xelîl Beg ax cahil e tu nizanî Mehmûd Paşa hey lo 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 bavê me ye oy. Herê dibê dêlê dilê xwe ez bêje. Dibê çima nebêjî? Ez extiyar im dibê tu çend Xelîl Begê ketî wî genciya wî wî tirindasiya wî helbet tê bêjî lê te çav berdayê. Efendim Xelîl Beg anamîş bû ku bi Xwedê hêrsa we pê min hatiye, dîsa rast kirin xwe desta we berda. Mahmûd Paşa jê bir. Desta din dîsa jê bir. Mahmûd Paşa da gotê got tu zanî ez çima hatime vira got nexêr. Got ez hatime biraziyê min dibê zewicî ye. Xwedê xêrlî mibarek ke ez hatime qewata te tercüme kir çika biraziyê min xortekî çawa ye. Dibê apo tu zanî. Her destê wî de pişt. De qirnapekî, eger jîkeke kevana ji çê hebîye, ji cêba xwe derdixe van her tilî we beranê dide ser hev heta quweta wî diçê temiz girê dike. Wexta ku Xelîl Beg xwe didê, goşt dibire, tamar dibire, hestiya sekine. Ê qe ji hev derdikeve îmkanê nîne. Mahmûd Paşa ji orda berjêr bû. Wexta berjêr bû, li devê dawetê sekinî, gazî kir got tu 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 ji çar pênc heb kuro guva nebire. Kuro got min êre got, ez ji we derdê xwe bêjim. Ça xelo ku ji min re gotiye, eynî Xelîl be Mehmûd Paşa jî ji wan her pênca re got ku hal hewalê min Xelîl Begê viya we. Got eva jina min e, ev def dawetiya min e. Wijdan xîreta we qebûl dike? Welehî got paşayê me em qebûl nakin. Wexta hûn qebûl nakin êlese werin got Xelîl Beg li hundir de min girê daye, werin got ji ez ê li pêş çavê we me etab kirin. Ev vana hêrsa vana hat. De Mehmûd Paşa qandirmiş kirine, ev enim xwe gihande Xelîl Begê. Xelîl Beg girtin, temîz girê dan, hildan anî hatine govendê. Hinekî wî sekînin ku ro ev çi dûrim e, yekî gazî kir got, Dûrim hewal vî awayî, got eva daweta hanê ya apê wî ye, jina apê wî ye, got pê re fêra hanê kiriye, anîye ji xwe re diye jin hesab kiriye. Tevî govendê sekînin jî da. Pişta wî dana dîregekî, ev enim bi şirîtekî temîz girê dan, Mehmûd Paşa kursîk danîn dere han ser rûnişt, Beja bira perîşan here were bêje ka ja wê çi bêje. Divê herê elo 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 lo elo Mahmûd Paşa mala de şewitî oy bira bi şewit ez wazanê ez sewxanê. Hey lo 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 dare biyê Gedî herê temar şewitî tu were bi xebera xeloyê bavê zîneke ji berê berda pîrê Hey lo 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 wî ez yê. Gelî herê tamar şewitî Xelîl Begê mîrê benzira were girê nebe ma ne şewitî Xelîl Beg nizane hey lo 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 sucê wî çi ye. Hacî Efendî de zemanek wisa dibêje. Efendim Xelîl Beg dina Xwedê nexêr boş e. Dibê kuro dibê ji min re qevdekî mûm bînin werin. Kêreke tûj bînin werin, du heb dibê werine vê derê, du hebê ku acê ma hisî pê re tune be, dibê bira cendekê Xelîl Begê ser milê wî biqerişî mûma têya biçikî. Wexta ku sa dibêje, Efendim, bira evana cendekê Xelîl Begê ji navikê hevastir biqelêşin, ji para ji pê re mûma têya biçikîn, agir bernê, perîşan diçe tê û dibêje ka wê çi biçe. Dibê herê Xelîl Beg û ez ozanê ez sevxanê Hey lo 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 li guhê pirê Li darikê destê Xelîl Begê em şêraz dayê. Ey lo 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 girê girê. Tew bira tew. Mehmûd Paşa tema li şewitî û ca bêje bûkê bext reşê. Hey lo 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 bira mirê wê. Der tu were ji bo xedira min kezûkê ji bo fersaja xeloyê bavê zîye Xelîl Begê biraziyê xwe ne xedarê Hey lo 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 dar pêçirê. Xelîl Begê ji wir qaydek jê re got, Xera min herî wê çi bêje perîşan. Divê herê perîşanê teman şewdê zozanê saxanê. Hey lê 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 wê bigere wê. Gedê herê teman şewdê nizanim. Ev çi yek e, ev çi daw e? Hey lê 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 wê lê ev çi şer e wê. Gelê were nizanim sûcê min çi ye ca tu cabekê sualekê bişîne bira cabekê Emer axayê bavê hey lê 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 wê lê te da xerey. Alê vê mûma daxê in serê min mara neşewitîye Çavê min nabîne dûmana zimanê devê Hey lê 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 wê lê min agere. Kala mêr perîşan e çi bêje. Xwezil qet ez î negotim. Me lazim e. Deverê Xelîl Beg û Teman Şewdî Zozanê Esefxanê. Hey lo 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 tu cinî ne wê. Can birê min can. Gelî were ez ê herim dewsa Emer Axa li cem bapê te ricayê wez ê bêjim paşa û tu paşayê merhemetê were Xelîl Begê nava girê mûma dayê Hey lo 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 neşewtîne wê. Gelî herê tema li şev dor paytûnê şar ve wek bi te re Xelîl Begê berde. Deja bira Xelîl Beg here were perîşanê dewsa Xelîl Begê hey lo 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 te bistînê. Divê dêlê lê te kiriye çima îja nebêjî niha îja bêje lê. Efendim Xelîl Begê wira qaydek jê re got, Kale wê çi bêje? Lê vê herê lê lê perîşanê teman şewitî bira şewite zozanê sebxanê. Hey lê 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 ji me wê da wê. Perîşanê wele bûka teze boyê min îro sekinî li ber eynikê şê û şêvilkê xwe çê kir xêliyayê. Hey lê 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 wê lê xwe girê da wê. Were em roja avînê ji serê sibê were em em ê Hey lê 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 wê lê tê min rê da wê. Perîşanê dorê mûma bi ser bedenê min a dihele ma li şewitê wele destê min girê dayî belkî gaziya min şev derê hey lê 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 wê wê lê cem Xwedê dayê. Perîşanê têna xwe dayî çi ku agirê mûma girte bedena wî dom bi ser da çû yanî ser çavê Xelîl Begê çêşît ket Xelîl Beg ji deng biriya. Ji deng biriya lê hê sax e. Efendim perîşanê jê re qayde got. De go herê Xelîl Bego ev tema dişewitî bira dişewite zozanê sewxanê. Lo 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 fêraze wey. Gelî herê ev tema dişewitî ji vira li dinyayê ku ez sax bêm ez sona min wê bibe serê Xelîlê Hey lo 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 bê miraz wey. Xelîl Bego wele jê va Xwedê va perîşan hem digirî hem dibêje li bona xezira te gaze gaze Li mala te şewitî apê te ne melhamet e ne îman e ne dîn e Bi sêwayê qesemê perîşan ser sal dinyaya min bike piştî Xelîl Begê Hey lo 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 kesî nexwaze Hey lo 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 Xelîl Bego. Axayê me, me banga me hendik em ê li vira ka kurt bibirin. Evan merfê hanê ka tev bûne seyircî, emir da got def dawet kêm nake, eynî def dawetê lêxe, bira perîşan bêje. Evan merfê hanê yê bişewte. Dê me wisa agira ji cor da girtê heta hate bin piya wî şewitî xaliya wî bi ser hev da ket. Bi ser hev da ket ev em ê xwe ra bêjin. Bona ku îrbet be tu kesî tiştekî wisa neke. Kenehu hanî jinapa wî ya dîye vî hesabî kiriye ewa jî hêrsa mêre hatiye. Paytûn kişand paytûnçî got paytûnê bîne vira. Paytûn hat efendim li ber hazir bû bi çepilê perîşanê girt ew xweliya perîşan Xelîl Begê macî da agir girtiyê hêz şewite bi çepilê perîşanê girt avîte paytûnê li kêlekê şiyar bû destê xwe da nava destê perîşanê paytûnçî got berê wî de bazî. Ajot efendimê xwe re bêjin bira bi here. Eva xelqê êlê kwer û eva çi bû law çi hate serê me ev çi bû me dît çi bû me enda kir. Bira ewî dev dawetê bişemrînî Mehmûd Paşa ku derket çû bira û tezel halê xwe bi hesin bira şîna Xelîl Begê bikin. Ê xelqê xerîb e çi destê wan de heye wexta ez birajê xwe bikujim bavo tu min ra çi dibêjî. Efendî eva merfê hanê. Xelîl Beg hilda perîşan hilda bir çû. Hilda bir li kela Bazîdê li özel odekî da peya kir. Lele û kebanî da ber destê perîşanê, gote perîşanê got çi bîye derbas bîye çûye. Got êdî feyde nake. Xelo jî hela hêl mala Mehmûd Paşa ye. Cab dane Xelo, Xelo pê hesiya ku Xelîl Beg şewitan perîşan hilda anî. Teze got dilê min rehet. Efendim! Eva merfê hanê ka bi çi hesabî kir? Perîşanê rûnişt duşmîş bû zaten xew tune. Rû hate taştiya perîşan got heyran. Got Xelîl Beg bi vî bejna xwe, bi vî tirindasiya xwe, bi vî genciya xwe li ser qedera min, ji bona min here bibe xalî li ber çavê min bişewite ez jî hê sax bimînim rû hate taştiya hate wext bi wextê ez çokî sekin. Pişmîş dibe divê herin bêjne Mahmûd Paşa. Salxê kela Mahmûd Paşa dane divê zehf dilê min de maye. Birazî xwe kuştiye ji min re çi. Ha ew ha birazî wî qet ferq tune cem min. Divê bira min derxe serê kelê ez ê bi qîz bûka ve hevekî seyran bikim dîlan bikim bigerim. Bira hevek bêna min derkeve divê ez ê werim îja dawetê dikin kahê dibire ça dike bira. Wey divê malê min qurbana perîşanê ve kuro bê û rexê perîşanê kevin qîz bûka bi rev.